مواقف وعبر بحياة أغلى البشر ومن حياة النبي تزدان أبهى الصور. حنين قلبي سرى والشوق حين انجرى على قلوب الورى تهدي عظيم الأثر، تهدي عظيم الأثر. الروح تهفو إليه والخير قد جاء فيه، صلاة ربي عليه مضمونها والخبر، مضمونها والخبر. Xwişk û birayên ezîz, programê me ê mubarek Helwestiyên jiyana Pêxember, Mewaqif min heyatin Nebî. Hezretî Enes radiyallahu anhu qala rewşeke mubarek dike ji heyata Pêxember, ji jiyana wî roja xey, roja Xendeqê. Wextê ku dora Medînê Selmanê Farsî ku ya Resûlê Ekrem ku mê Xendeqê kolin mel Îranê ehlê Farisê em werê dikolin. Wextê ku dijminek û neyarek ser wa de dihat. Enes dibêjî pêxember derket bêjî ew sê roj me xwarin nexwaribû. Bêjî me xendeq dikola û eleyhî selatû weselam enî wê rojê emrê pêxember çiqas e? Emrê pêxember ne hindik e, emrê 57 salî ye roja xendeqê. Pê ehlê siyer û teracim bêjin bêjin emrê pêxember 57 salî ye. Derketin ku sê roj me xwarin nexwariye. Ku kevirekî mezin derket di nava xendeqê de û me kir û nekir ku em lê kom bûn ku me dernexist. Ku pêxember hat silavê Xwedê Teala serê bin ku li zikê xwe kevirekî pehn girê daye ji êşa berçîbûnê. Ji êşa çi? Ji êşa birçîbûnê. Xwediyê xwediyê Mistefa û xwediyê malê pir û xwediyê go xwediyê îro malê qawirmî û xwediyê mesrefê mezin. Yanî eyra pêxember îro werê min çawa min cewab pêxember bide? Em ê çawa herina huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel û ev malê ya îsraf derê. Sê roj e pêxember xwarin nexwariye, hatiye sekiniye û pêxember digot, Allahumma inne el-eyşe eyş el-axire ferhem el-ensare wel-muhacire. Ya Rabbî jiyana xwe jiyana axiretê ye, tu rehma xwe li ensariya û muhacira, koçbera bikî. Ev nakê ev gotinê pêxember bûn aleyhi selatu weselam. Hat Ku raşta miwelê xwe bi miwel kabêra baltayê em bêjin bi bayloza çakûça ku Pêxember eleyhî selatu weselam û ji dest wan girt û wê birçîbûnê û zikê xwe girê daye ku Allahu Ekber ku raşta wî çakûçê xwe ku li kevir da. Ku ku Selmanê Farsî ku nûrek jê derket ku pêxember ku Allahu Ekber u'tîtu mefatîh Şamî we înnî leubsiru ebwabeha ku Allahu Ekber înşallah Şama Şerîf wê vebe ji destê Roma xilas bê û ez vekirina deriyê wê dibînim. Ku pêxember aleyhi selatu weselam ku derba duwa li kevir da Li wî kevirê wî ku çiha vî kevirê mezin da ku ew kevir di nîvî re parçe kir ku ruhnî derket ku Allahu Ekber u'tîtu mefatîhel yemenî we înnî leubsîru ebwabeha leubsîru ebwabeha ku ez dibînim deriyê nakê vedibin. Yanî pêxember di wî emrê mezin da. Gelî bira, gelî xwişka. Ev çiqas xîreta pêxember bilind e eleyhi selatu weselam. Îro însan jî hene yanî anîna gora wî zor e. Rabê gora xwe ji xwe re bêne zor e. Rabê berdeqa xwe avê tijekê jê re zehmet e. Yanî her tiştî însan îro bo tembelî. Guhdar bikin Pêxember eleyhi selatu weselam Abdullahê Urwayê Abdullahê Mesûd ku min ji edê Aîşe pirsî ku min got ma kane yesne'u Resûla fî beytî ku pêxember di mala xwe çi dike? Got kane yesne'u kema tesne'ûn û kane fî xidmetî ehlîhî ku pêxember di xizmeta malbata xwe de bû. Wextê dibû wextê mêjê fe eleyhi selatu weselam û derdiket çû mêja xwe. Yanî pêxember xizmeta mala xwe dike. Heta hedîseke dî. Hezretê Aîşe weke Cabir jê pirsî ku min ji pêxember Hezretê Aîşe pirsî min got yadê Aîşe ku pêxember di man de çi dike? Ku Hezretê Aîşe got pêxember aleyhi selatu weselam di mala xwe de kane yexîtu thewbehu we yehlîbu şatehu. Ku pêxember çi dikir? Gosola xwe dirût, bizina xwe doşt, kirasê xwe temîz dikir. Yanî aleyhi selatu weselam Xizmet kir. Ka îro çima ev tiştî hen em nakin? Çima însan xizmeta mala xwe nake? Çima însan çima însan cilê xwe ew otî nake? Çima însan gora xwe nadirûê? Çima însan nikare xwarina xwe çêke? Yanî heyata însan muşterek e di malê de. Însan gerek xizmeta mala xwe bike bi çi ewî karibê. Çi karibê xizmeta mala xwe bike însan bike. Ev mesajek ez ji wir digihînim. Pêxember dibêje çi sallallahu aleyhi ve sellem? Dibêje xeyrukum xeyrukum li ehlîhî we ene xeyrukum li ehlî. Dibêje xêrtirînê wan, baştiriyên wan ê ku bikê mala xwe werê, bikê îyalê xwe werê, xizmeta mala xwe bikê, îşê mala xwe bikê. Ha. Ku kurdî em bêjin îşkerê mala xwe be, çê mehbûbê dilê hevalê xwe be. Însan gerek ewrê bê. Pêxember aleyhi salatu vesselam mesaja dua ez ji wer dişênim, mesaja dua. Pêxember nefsayî ne mezin bû. Gelek însan hene, heta ji mela jî hene. Îş bi wan giran e. Yanî hereketa wan tune ye, tevgera wan tune ye. Xizmeta wan tune ye, ne ji bo camiya wan, ne ji bo milet, ne ji bo însaniyetê, ne ji bo însan gereka rojê rojê çi dinyê xêr hebike, teziyê bi hebe, bike, sulhek hebe bike. Xêrek heye bike, feqîrek here xwe bigihînî de. Xizmetek heye bike. Însanê mu'min gere wek mêşe hingiv bî. Gerek her wextî gerek hereketa wê tevgera wî nake ji wî dînê xwe teala hebê. Ma nimûneke mezin e. Roja xendeqê pêxember derketiye aleyhi selatu weselam. Emrî 57 sal û dirajê dirajê bayloz wî çakoçê mezin mêgirm li kefir dê. Sê roj e xwarin nexwariye. Sen gerek xîreta wî hebê. Gerek xîreta wî ser alemê hebê. Însan bi destê xwe bişixulê. Însan xizmeta xwe bike. Pêxember xizmeta xwe dikir, xizmeta mala xwe dikir. Hezretî Elî radiyallahu anhu bêje roka sax cin pêreka Yehûdî şixuliye, bexçê wê nakê paqij kiriye, bi çê bi kulmek xurme. Kulmek xurme. Ew xurme aniye malê kî jî xwariye. Wî û pêxember û Fatîma û Hesen û Huseyn û bi pişt Ebû Bekir û Umer jî hatin jî xwarine. Misafiriya ew e. Mêvandariya ew bû, tiştek nebû. Hema yanî aleyhi selatu weselam di di medresa xwe de, di zanîngeha xwe de sehabî perwerde kirin. Xwedî kirin, rihê wan xwedî kirin. Ew aliman bi exlaqê xwe. Alemê ne elê bi gotinê xwe tenê. Ne bes şîreta li alemê kir, şîreta li alemê kir bi exlaqê xwe, bi tib'ê xwe, bi muameleta xwe. Em vê mesajê em digihêne ji însanan re, em digihêne ji dost û hevala re. Ev jî mewqifek bû, rewşek bû ji jiyana Pêxember aleyhi selatu weselam. Xwedê Teala bi vê xatirî wî. Allahu Teala vê xîretê me re çêkê. Xwedê Teala vê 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 tewaziyeha, vê tewadu'ê li ba me çêkê. Allahu Teala me bixê ji wan însana ku alemê Îslamê bi alemê şîrîn dikin bi exlaqê xwe û tib'ê xwe û muameleta xwe. Amîn. Amîn xwişk û birayê ezîz. Heya demeke dî û xeleke dî. Esselamu aleykum we rahmetullah.